Dema xweş be bînerên hêja îro 11 tîrmeh 2022 ji rojan roja duşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja li Sri Lanka desthilata deh salan ya malbata Rajapaksa ber bi têkçûnê ve ye sê rojin xwepêşandêr li avahiya serokatiya welat bi cih bûne û li benda îstifaya serokê welat in. Xwepêşandêrên nêzî 50,000 euro pere li avahiya serokatiya welat dîtin jî radestî polîsan kirin çav lê ye ku Rajapaksa piştî du roj din îstifa bike. Ev der avahiya Serokatiya Srî Lankayê ye. Îro sê roj in êdî xwepêşandêrên li welat dest danîne li ser avahiyê. Hat ragihandin ku xwepêşandêrên ku ji roja şemiyê ve li avahiya Serokkomariyê bi cih bûne, 17 milyon û 85 hezar pereyê Sri Lanka ku dike 49 hezar euro radestî polîsan kirin. Polîsan jî diyar kirin ku ew ê van pereyan radestî dadgehê bikin. Mudiriyeta Emniyetê di daxuyaniya xwe ya ku da çapemeniyê de got, Ew pereyê ku teslîmî polîsan hate kirin wê îro sewqî dadgehê bê kirin. Dîsa li gor agahiyên ku ji çavkaniyên fermî hatine dayîn, çanteyeke tijî belgeyên fermî yên ku di îqameyê de hatine dîtin dîsa teslîmî polîsan hatin kirin. Serokwezîr Ranil Wickremesinghe îro careke din dubare kir ku Rajapaksa wê 13 Tîrmehê bi fermî îstîfa bike. Ranil yê piştî îstîfakirina serok Gotabaya Rajapaksa bibe kesê herî bihêz li welat ragihand ku ger li ser Kabîneya wî li hevkirineke pêk neyê ew ê îstîfa bike. Xwepêşander her wiha dixwazin Ranil ku di Gulanê de bû serokwezîr nemîne. Li Sri Lankayê ku di dîroka xwe de krîza aboriya herî giran lê hatiye jiyîn, xwepêşander di nehê tîrmehê de ketin avahiya serokwezîrtiyê û agir berdan avahiyê. Gelê Sri Lankayê di dawiya meha Adarê de piştî rojê 13 saetan elektrîk qut bû, xwepêşandêrên xwe zêde kirin. Nehê Gulanê di navbera xwepêşandêrên ku li derdora ofîsa serokwezîrtiyê kom bûn û alîgirên hikûmetê de pevçûn derketibû û li paytext Kolombiya yekîneyên leşkerî hatibûn bicihkirin. Piştî zêdebûna zextên muxalefetê, Serokwezîr Mahinda Rajapaksa di nehê Gulanê de îstîfa kir û kebîne hate betalkirin. Serok Gotabaya Rajapaksa di 12 Gulanê de Ranil Wickremesinghe ku berê sê dewran serokwezîr bû weke serokwezîr teyîn kir. Fethî Başaxa yê ji aliyê Meclisa Nûneran a Lîbyayê ve weke serokwezîr hatî erkdarkirin ragihand ku ew ê di rojên pêş de li paytext Terablosê dest bi erka xwe bike. Li aliyeke din Dîbeybe yê dest ji kursiya serokwezîrtiyê bernedayê jî heta niha li hemberî vê daxuyaniyê bêdeng e. Li Lîbya careke din asoyên bi şer xuya dike. وحكومة فشلت في إجراء الانتخابات وأعتقد هي يعني الآن تعتبر عصابة وليست حكومة محتلة بعض المقرات. Fethî Başaga di hevpeyvîna ku duh AFP'ê weşandî de diyar kir ku ji bo rê li ber rijandina xwînê bigire ji paytext Terabulusê vekişiyaye. Lê dev ji wezîfeya xwe ya li paytextê bernedaye. Başaga yê li navenda hikûmetê li Sêrte ya 450 kîlometre li rojhilatê Terablusê dûr e jî got, Me hin deng û bangên erênî wergirtin ku em bikevin paytextê. Başaga bi awayekî nepenî anî ziman ku hin pêkhateyên hêzên çekdar helwest û nerîna xwe guhertine û tu astengî li pêşiya wî nemaye ku derbasî Terablusê bibe. Başaga hêzên bi pêşengtiya Ebdulhemîd Dubeybe li paytextê ne weke çeteya saziyan dagirkiriye nirxand û ev tişt anî ziman, Hikûmeta Terablusê nerawa ye. Dema wezîfeya wî qediyaye. Nekarî hilbijartinan organîze bike. Fethî Başaga li wê yekê jî mukir hat ku dibe rewşa li welat aloztir bibe wiha domand, Me karî xwe ji pevçûneke leşkerî dûr bixin. Lê Lîbya nikare heta hetayî wiha bimîne. Pêdiviya me bi çareseriyê heye. Hikûmeta Dubeybe ya ku dest ji desthilatdariyê bernade li hemberî daxuyaniyên Başaga bêdeng dimîne. Çavdêr van daxuyaniya mijarên gotinê weke beşeke ji şerê pîskolojîk û medyayî yê di navbera her du hikûmetên li welat de dinirxînin ku li ser meşrûiyetê nakokî hene. Komîsyona Bilind a Hilbijartinan a Lîbyayê di daxuyaniya xwe ya bi boneya Cejna Qurbanê de îradeya xwe ya bê navber û xebata xwe ya fedekar ji bo bidestxistina armancên neteweyî yên ku Lîbyayê ji bo avakirina dewleteke ewle dixwazin dubare kir. Îsraîl di her fersendê de dijminahiya xwe ya ji hêzbûna Îranê tîne ziman. Serokwezîrê Îsraîlê Lapid jî ev yek careke din dubare anî ziman. Lapid got, Rojeva sereke ya serdana Serokê Dewletên Yekbûyîn Amerîkayê Biden a bo Îsraîlê wê Îran be. Rêveberiya Tel Avîvê careke din banga helwesteke bi biryar a li dijî Tahranê kir. Sêzdeh Tîrmehê Serokê Emerîka Joe Biden wê serdana Îsraîlê bike. Serokwezîrê Îsraîlê Yair Lapid got, Rojeva serdanê ya sereke wê daxwaza sepandina cezayên hîn zêdetir li ser Îranê be. Yair Lapid duh anî ziman ku ew û Biden wê li ser berfirehkirina çalakiyên hevbeş li dijî rêveberiya Tehranê gotûbêj bikin. Lapid ku dixwaze sizayan li ser Îranê bisepîne, xwest ku di çarçoveya bernameya nuklerî de ji bo armancên Tehranê bersiveke biryar bide. Lapid yê ku yekê Tîrmehê dest bi erkê serokwezîrtiyê kirî, civîna kabîneya xwe ya duyemîn pêk anî. Di civînê de îşaret bi mijara pêkanîna zextên li ser Îranê kir. Lîderê Îsraîlî hate hilbijartin yekê mijdarê wê weke serokwezîr û wezîrê derve yê hikûmeta demkî kar bike. Li gor raporta Ajansa Navneteweyî ya Enerjiya Atomê ku dawiya hefteyê hat weşandin, Îranê ew di warê zengînkirina uranyumê de agahdar kiriye. Li ser vê yekê Lapid got, Derkete holê ku Îranê bi santrîvojên pêşketî uranyumê dewlemend kiriye. Ev jî bi temamî berovajî peymanên hatine îmzekirin. Yair Lapid îşaret bi wê yekê kir ku divê mekanîzma sizayan li dijî Tehranê bi hemû hêza xwe bikeve tevgerê. Îsraîl li dijî vegera peymana nuklerî ya di navbera hêzên navneteweyî û Îranê de ye. Li gorî peymana 2015 ger Tehran bernameya xwe ya nuklerî bi dawî bike divê cezayên sivik bibin. Today we have definitive proof. Di sala 2018 de Amerîka bi awayekî yekalî ji rêkeftinê derket û di dema serokatiya Donald Trump de cezayên li ser Îranê ji nû ve hatin sepandin. Biryara Trump li Îsraîlê bi kêfxweşî hatibû pêşwazîkirin. Ji aliyê din ve serokê niha Biden ragihand ku ew dixwaze vegere peymana navborî. Danûstandinên bi armanca vegerandina peymanê di nava wan de danûstandinên nerasterast bi Amerîkayê re di nîsana sala borî de li Viennayê dest pê kiribû. Lê danûstandinên ji meha Adarê ve di xetimandinê de ne. Li Japonyayê gel ji bo hilbijartina Meclisa Bilind deng dan li welêt ku nehê Tîrmehê Serokwezîrê berê Abe lê hate kuştin, tedbîrên ewlehiyê yên derbarê siyasetmedaran de hatin zêdekirin, Partiya Demokrat a Lîberal û hevkarê wê jî di hilbijartinê de bi ser ketin. Li Japonya ku bi kuştina Serokwezîrê berê Shinzo Abe hejiya, gel ji bo diyarkirina Meclisa Jor çûn ser sindoqan. Li gorî medyaya Japonî Partiya Demokrat a Lîberal ya bi serokatiya Serokwezîr Kishida Fumio û hevkarê wê Komito ji 125 kursiyan bêtirî 70 kursî bi dest xistin. Bi vî rengî bloka desthilatdar di meclisa jor a 248 endaman de piraniyeke parast û yekem car bendava 166 kursî ya ji bo guhestina destûra bingehîn a 1947 an pêwîst dikir derbas kir. Di hilbijartina 2021 an de bi serketina Partiya Demokrat a Lîberal bi desthilatdariya Serokwezîr Kişîda xurtir bû. Hejmara kursiyên Partiya Destûra Bingehîn a Demokratîk li meclisê daket bîstî. Di sîstema hilbijartinê ya li Japonyayê de Meclisa Bilind a Parlamentoyê ji bo şeş salan tê hilbijartin. Lê her sê sal carekê nîvê 248 kursiyên Parlamentiyê careke din ji bo dengdanê tên bangkirin. Serokwezîr Kişîda wê hêza xwe ya piştî ziyanên ji ber pendameya derketî, niha di zêdebûna nirxê xwarin û enerjiyê de biceribîne. Kişîda ji ber êrîşa Rûsya ya Ukrayna û lêgerîna Çînê ya serdestiya li herêmê daxwaza zêdekirina lêçûnên leşkerî dike. Piştî kuştina Abe polîsên Japonî ewlehî li dora siyasetmedaran tundtir kirin. Di pêkanîna berê de hêzên ewlekariyê di kampanyên ku siyasetmedar bi gel re di nava têkiliyan de bûn hinekî li paş diman û li bajarên Yamanaşî û Nîgata ku Serokwezîr Kişîda axaftinên xwe yên dawî yên hilbijartinê kir, ji bo parastina Serokwezîr zêde polîs hatin erekdarkirin. Kesên bo guhdarkirinê hatin qadê jî yek bi lêgerîn li ser wan hatine kirin. Serokwezîrê berê Abî di heştê Tîrmehê de dema ku li bajarê Nara di çalakiya li derve de ji bo pêşîgirtina kampanya hilbijartinê ya namzedê Partiya Lîberal a Demokratîk diaxivî, bi çeka destdirêjî hate gulebarankirin. Abê ku bi giranî birîndar bû rakirin nexweşxaneyê, lê tevî hemû hewldanan jî jiyana xwe ji dest da. Polîsê Japonî ji ber tedbîrên kêm li xemsariya xwe mukur hatin. Belê li Îngilîstanê namzetên ji bo serokwezîrtiyê zêde dibin heta niha ji bo serokatiya Partiya Muhafazakar 11 namzet navê xwe eşkere kirine. Piraniya van namzetan jî kesên di kabîneya Boris Johnson de cihê xwe girtîne. Herî dawî Wezîra Karê Derve Truss jî namzetiya xwe ragihand. La jefa de la diplomacia británica, Liz Truss, anunció. Wezîra Derve ya Îngilîstanê Liz Truss jî tevlî navên ku namzediya wê bo şûna Serokwezîrê Brîtanya Boris Johnson ragihandibû. Hefteya borî Johnson dest ji serokatiya Partiya Muhafizkar berdabû û gotibû ew dixwaze li kursîya Serokwezîrtiyê bimîne heta serokê nû were hilbijartin. This is not about scrapping the protocol. Wezîra Derve ya 46 salî gotareke ji rojnameya Daily Telegraph a Brîtanî re nivîsand. Truss ragihand ku ew namzet e ku bibe serokê Partiya Muhafizkar û ji ber vê yekê serokwezîra pêşerojê yê Brîtanyayê ye. Truss di gotara xwe de diyar kir ku ew xwedana hêza rêveberiyê, encamgirtinê û girtina biryarên dijwar e û got. Goods Regulation, VAT, Subsidy Control. Min fikreke zelal heye. ku em ê bi kîjan alî ve biçin û ezmûn û biryardariya min heya ku bigihêje min wir, ez ê pêvajoya hilbijartinê de weke muhafizkarekî têbikoşim û weke muhafizkarekî desthilatdariyê bikim. Demeke kin piştî ragihandina namzetiya Liz Truss, Rehman Çîştî ku parlamenterê Partiya Muhafizkar bû, namzetiya xwe ragihandibû. 11 siyasetmedaran jî berî niha ji bo kursiya Johnson di nava partiyê û rêveberiya welat de namzetiya xwe eşkere kiribûn. Di nava wan kesên ku namzetiya xwe ragihand, Wezîrê Derve Truss û Wezîrê Berê yê Aborî Rishi Sunak yek ji pênc wezîrên ku hefteya borî îstîfa kiribûn. Ev kes weke namzetên herî bihêz yên li cihê Johnson bêne erekdarkirin derdikevin. Serokwezîrê Brîtanyayê Johnson ê 58 salî ku hefteya borî bi îstîfakirina pênc wezîran rastî zexteke mezin hat, roja pêncşemê ji serokatiya partiya xwe îstîfa kir. Johnson heta ku Partiya Muhafazkar serokekî nû hilbijart û piştî ku hilbijartin temam bû wê ser erkê serokwezîrtiyê bimîne. Piştre kesê ji aliyê Partiya Muhafazkar ve hate hilbijartin jî wê bibe serokwezîrê welat. Berpirsyarê Partiya Serokê Nû yê berpirsê karûbarên hilbijartinan duh got, dibe ku du berendam ji bo gera duyem heta bîstê Tîrmehê hebin. Paşê cihê ku lê kesê Johnson were hilbijartin wê heta meha Îlonê were diyarkirin. Rêjeya mezinbûna nifûsa mirovan a li cîhanê lewaz dibe li gorî daneyên Neteweyên Yekbûyî. Rêjeya mezinbûna nifûsa cîhanê ji sala 1950 ve cara yekem e daketiye 1%. Temenê jiyanê jî ji ber bandora pandemiya Covid nozdehan kêm bûye. Zêdebûna nifûsa cîhanê ji sala 1950 ve ku Neteweyên Yekbûyî li vê qadê dest bi xebatên qeydkirinê kir, cara yekem di bin 1% de maye. Di daxuyaniya Weqfa Nifûsa Cîhanê ya Almanya ya bi boneya 11 Tîrmehê Roja Nifûsê ya Cîhanî de hat dayîn, hat diyarkirin ku niha li ser asta cîhanê mezinbûna nifûsê 0.08 e. Li gorî daxuyaniya ku tê ragihandin, ji Tîrmeha 2020 ve nifûsa cîhanê bi qasî 7 milyar û 977 milyonî ye. Tê pêşbînîkirin ku ji 15 Mijdara îsal sînorê 8 milyar derbas bike. Rêvebera Weqfa Nifûsa Cîhanê ya Almanya Angela Bahr tekez kir ku rêjeya ji dayikbûnê hîna jî bilind e, bi taybetî li nîvgiroveriya başûr. Li van herêman gelek keç û jin hêj bêhtir zarokan tînin. Angela got, Jineke bi taybetî li başûrê Çola Sahrayê ya navgeniya Efrîqya çar bihnok şiz zarokan tîne dinyayê. Ev dane her çiqasî li gorî dema berê kêm be jî lê weke jimar dîsan zêde ye. Angela destnîşan kir ku di warê pîlansaziya malbatê de jîngeheke ji jinan re da ku biryara xwe bidin û bicih bînin. Angela got, Ev ne tenê mijareke mafê mirovan e, di heman demê de yek ji mifteyên têkoşîna li dijî xizaniyê ye. Ji ber vê yekê min ji hikûmeta Elman re got, perwerdehiya zayendî û gihandina amûrên pîşîlgirtinê û hêmanên bingehîn ên polîtîkaya pêşveçûna famînîst in. Di daxuyaniya Weqfa Nifûsa Cîhanî ya Elmanya ya li ser nifûsa cîhanê de daneyên li ser bendewariya jiyanê ya navîn li cîhanê jî hatin parvekirin. Li gorî vê temenê navînî yê mirovan ku di sala 2019 de 72.8 bû, di sala 2021 de derket 71an. Hat diyarkirin ku sedema vê vîrusa Covid 19 ye. Li gorî jimariyên li ser daneyên Neteweyên Yekbûyî yên Weqfa Nifûsa Cîhanî ya Almanya her sal 66 milyon zêde dibe. Bi gotineke din di her saniyekê de bi giştî du du bihnok yek pitik têne dinyayê. Belê bînerên hêja nûçeyên me li vir bi dawî dibin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.